Yek ji wan kertên ku girîngiyeka zor ji aliyê kabîneya Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet hêja Serokwezîr Mesrûr Barzanî hebû, kertê kuştukaliyê bû. Di çend salên raborî de bername û plan û stratejiyeka tukme jê re hat dayîn. Serbarî hemahengî û alîkarîkirina cotkaran di navxweya Herêma Kurdistanê de, êtir hewl hat dayîn ku berhemên wan jî ji bilî navxweya Herêma Kurdistanê bazaran bû vebibînin li derveyî Herêma Kurdistanê. Ew bû di du salên raborî de yan bijin sala 2022 de yekemcar henara Herêma Kurdistanê hate şandin bo bazarên cîhanê piştra hêkvînê Herêma Kurdistanê û beriya du rojan jî sêva bi navûbanga Herêma Kurdistanê sêva berwariyan hate şandin ji bo welatê Qeterê û bazarên Kendavê. Derbarê vê yekê min mêvanek heye berêz Doktor Zêda Mihemed Kerîm Rêvebera Giştî ya Plandananê li Wezareta Kuştûkal ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Doktor Zêda tu bi xêr hatî. Silav li we li bînerê te jî. Xêr hatî spas. Bi bazarkirina destpêkê behsa bazarkirina berhemên navxweyî bikin li derveyî Herêma Kurdistanê. Vedîtina bazaran li derveyî Herêma Kurdistanê ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heya çend karîgerî li ser xwasta cûtyaran dirust kiriye bo vê çendê ku zêdetir girîngiyê bi berhemên navxweyî bide. Belê. Gelek spas. Ez dişim cewaba pirsiyara te bersivê we bidem ku li kabîna nehê de bername û plan û rûyayê cenabê serokê hikûmetê girîngîdan bû serçavê dahatî zêdekirina cora û corkirina wan û em dişin bên abûriya kiştûkalî coreke li abûriyê tu welatan ku piştê pê dibestin. Teb'an ev hemeçeşinkirina abûrî li wan de beşekê kiştûkalî ku hate di nav plana kabîna nehê hikûmeta Herêma Kurdistanê her wesa nebû. Yanî bername bo darijrayê bû. Bo nimûne pêşî çend sal e ez pêş bi xwe bêm yanî wekî berpirsek şolke min Wezareta Kiştûkalê min gelek didît cûtyar têne ser şaşit ragihandin muzahiret kirdin. Yek li wan sêva berwarî bala. Yanî sê çar sal pêş nûke min Vîdeoyek dît li qenatê ragihandinê ku cûtyarê gileyî dikir sêvê di wan hebdara ve mabûn û bazarkirdin nebû. Belê, hikûmeta Herêma Kurdistanê li kabîna nehê hat yanî xelelê di vê babetê dît nebe. Belê, me divêtin abûriya xwe heme çeşin bikin. Li wan re yek li wan kerte em piştê pê dibestin kiştûkala belam çawa? Yanî aya kêşe cûtyarê di me çi ye? Lê re dahatin yanî zemînesazî kir. Xala êkê wan analîza vê babetê kir. Destnîşana kêşe cûtyara kir. Li ber hindê ku cûtyar û berhemê di wan mihwerê serekî yê babetê ne, em tibî kêşê di wan bizanîn. Li agrî business yan em bibêjîn li abûriya yan pîşesaziya kiştûkalî de tiştekî heye dibênê value chain yanî zincîra biha. Di zincîra biha de li cûtyar her xala êkê ya çandinê û hemû babetê dabînkirî bo çandinê heta digete bo bazarkirinê pêwîst e em girîngiyê pê bidin heta ku em bişên yanî Kiştûkalê bikeyne beşekê li aborî de. Lêre de ev şola hate kirdin di kabîna nehê de. Belê. Niha rêve bûye, îtir hêdî hêdî berhem berev bazarên cîhanê diçin. Belê. Lê fîdbaka wan welatan ji bo berhemên navxweyên Herêma Kurdistanê çi ye? Ez bêjim pêş em pê fîdbaka wan werbigirîn yanî çend ew ê hate lêre diraseta van babeta kirdi. Berhemê Herêma Kiştûkalê, cûtyarê me yê amade kirdi, her wek min bo cenabê te behs kir, tu zincîra biha de tu tu bî cûtyarê xwe amade bike. Berhemekê kualîtî baş û berhemekê zorî ji întac bike, belam teman ka de tu kêşa cûtyarê me bazarkirdin bû, me cûtyar hebû, me berhem hebû, bes cûtyarê me rengê kualîtiya berhema wan yanî şêwekê eşwayî hate çandin ku kualîtî baş nebû. Vêrê de hemahengiya tîma nûsinga cenabê serokê hikûmetê û digiya tîmeka Wezareta Kiştûkalê ku hemû xelkê dilsoz bûn yanî babet bi rahênana cûtyara de tiyê xala êkê de yanî pêştir bername bû darêjira cûtyar amade kirdin çend kêlgek çend cûtyarê yanî taybet ku amade bûn vê proseyê beşdar bin amade kirdin ku berhemekê baş bête întac kirdin. Wextê ku berhemê wan întac kir yanî hatin şolsa hindê kir bazar bû vebînin. Ew welatê ku amade bûn yanî bi pê muwasifatê me yê herêmê. Berhemê me werbigirin. Çend nimûneka va berhema wan pêştir yanî yê birdi taqî eşolê taqîgeyê li ser ew ê dî kirdi û şehada tenduristiya ruwekî şa bo derxisti bo yan heywanî yan ruwekî ya bo derxisti piştî hîngî yanî berhemê me ye çawa bazarê de yanî pêş em bihinêrîn me heme asankariyê îdarî û yasayî û taqîgeyê di bo encam da piştî hîngî ya Zor baş e. Planên hewa ji bo bi bazarkirinên zêdetir, bo berhemên zêdetirên navxweyên Herêma Kurdistanê Çi ne di demên dahatî de? Tekîd yanî eger wekî te behs kir di par nimûnek hate henardekirdin henar bû. Ev sala yanî li par de hebû ev sala gelek şol hate kirinê şol li ser hingivîn û sêva berwarî bala û petatê Herêma Kurdistanê hate kirdin. Yanî em dişin bûn ev prose proseyeke serkeftî bû. Nûke de me divêtin yanî planê dixwe awancê dixwe meztir lê bikin. Madem me divêtin abûriya xwe heme çeşn bikin, kiştûkal beşek bî li wê dibî em planê dixwe meztir lê bikin. Li be hindê înşallah di plana me de hey rahînana niştîmaniyê cûtiyara berdewam bî bo sala ayinde. Berhemê bêcgel berhemê di rûwekê û hingivînê me yanî berdaye ku berhemê di ajalê wekû hêlka xwardinê û mirîşik henarde bikin û nûke em ê di amadekariyê bo vê hindê dikin ka dê çawa şên vê şolê bikin. Zor baş e. We foksa xwe ê xistiye ser bazarên Ewropî û Emerîkî ji bilî bazarên Kendavê? Bo berhemê ajalî heta nûke nexêr hişta me şol ser bazarê de. Em se em se projê dixwe şol dikin ka de xwe me dê çawa şên amade bikin bo hindê ku em bazarê bo peyda bikin. Belê. Û berhemên cotyarî bi heman şêweyî. Berhemê tirwekî belê. Yanî çi rêka tîma nûsinga cenabê seroka serokê hikûmetê û tîma hawbeşa kiştûkal de hebû wezareta kiştûkalê. Çi yanî çend şerîkeyeke tê bi xwe vê şolê dikin ya henardekirdin. Belê berhemê riwekî meselen henar e evê digeşte bazarê di Ewropa. Zor baş e. Sêda xan ji bilî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Kiştûkal bazaran ji bo berhemên navxweyî li derveyî dibînin. Berhemên wan bi bazar dikin. Di navxweya Herêma Kurdistanê de ji hemahengiyeke baş heye gel cotkaran de. Vê hemahengî û alîkarîkirinê beriya niha raportek hebû ku terektor û ew amîrên çandiniyê ji aliyê qerzê dirêjxaneyê yê kiştûkaliyê alîkariya cotkaran dikin. Vê yekê jî wiha kiriye ku cotkarekê zêde berê xwe bide te berhemên navxweyî. Îtir gundên me ziyatr avedan bibîte ve ev koça beriya niha ji gunda bo bajêran careka dîke dest pê bikete ve ji bajêran bo gundan. Yanî bandoriya xwe hebûye li gorî ew plana li ber destê hewe? Tekîd yanî ev amadekariyê têne kirdinê wextê tu bo behsê bazirganiya kiştûkalî dike yan îqtisada kiştûkalî tenê cûtiyar û berhem niye tu ew amadekarî Dirustkirina rêkan digirîte ve, dabînkirina amêrê di kiştûkalî digirîte ve, çêkirina koga di sarkere ve digirîte ve, dabînkirina dermanê di veterinerî û derman û peynê yanî kîmyayî û qirkerê di kîmyayî digirîte ve bo ew ê dîke. Yanî hikûmeta herêmê heme layen wê şol diketin. Tu neşê bi tenê layenekî dabîn key layenekî dîke îhmal key. Eger tu hawterî bi heme evane nekey tu neşê yanî kiştûkalê berev pêş bibe û berhemekê baş întac bikey. Hikûmeta herêmê di kabîna nehê de em dê şên bibin şorişeke kiştûkalî dest pê kir. Rast e em wekî Herêma Kurdistanê di qedîm de bab û bapîrê me kevniyarê me kiştûkalî bûne bes em li vê mujtemehê derkeftibûn. Pêwîst bû me şorişeke kiştûkalî dest pê bikeyne ve di kabîna nehê de kirdar ev e Selman Û tekîd im di kabînê dahatî de yanî ev jêrxana berevpêşbirina kiştûkalî ku dest pê bû di vê kabînê dê di kabînê dahatî de reng dede be. Çunke biwarê kiştûkalê rûwekî û ajalî ve biwareke pêwîstî bi demê heye heta tu netîcê di wan dibînî. Hetmen planeka stratejî ye dê berdewamî hebe. Belê bi tekîd. Sêva berwariyan jî derbazî bazarên Kendavê bû. Belê rast e. Û fîdbakeka baş jî heye. Xwesteka baş li ser sêva Kurdistanê heye. Hejîra Kurdistanê jî ya bi navûbang e. Ew jî di rêzê de ye. Em çi li ser dikin ku berhemê zêdetir yanî ew ê dî bikin. Demînî te ser cûtyara, amadegiya cûtyara çunke em neşên hîç cûtyarekî bi zorî mecbûr kin ku bête di vê planê de. Bo bazarê derve, bo bazarê navxwe jî em çi li ser dikin. Bo nimûne Carrefour yanî bazarekê navxweyî ye, sêva berwarî bala beşekê hîn bînî wergir. Hemahengiyek heye, piştevaniyek heye, alîkariyek heye, demek heye, hetmen cûtyar jî Xwaz dê zêdetir bin ji bo vê çendê ku hewl bide digel hikûmetê harîkar bît û berhemî zêde biketin. Zor baş e. Berêz Doktore Zêda Mihemed Kerîm Rêvebera Giştî a Plandananê li Wezareta Kiştûkala Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek spas.